Husn û cemala te ez kuştim ay gula rind û etîr. Çav û birh û mijan ku anî ew porê reş wek herîr. Bejn û bala me kişandî ew lê bû wecê munîr. Çawa te ez tenê hiştim qut kir şehîq û zefîr. Reza nîne çavê min de, reza nîne çavê min de, kursî ji mir bûye serîr. Reza nîne çavê min de, reza nîne çavê min de, kursî ji mir bûye serîr. Dixwazim bimirim çav bibînim çavan ew nikil û nekîr. Ji bo ez bêjim ji her du kar e yara min weke wezîr. Bera yaram negihaba min bera bigiha yek emîr. Min dixwest herim Ewropa bikim şivantiya xenzîr. Min dixwest ez feqîr bama, min dixwest ez feqîr bama, di mala min bîne ji pêv hesîr. Lê çi bikim yar negaha min, Lê çawa kimiya nega bi nigahayek pîstir ji xenzîr. Lê ez çi bikim yar nega min, lê çawa kim yar nega min nigahayek pîstir ji xenzîr. Rojan şevan ew nas dike me havîn li min bû zemherîr. Ji roja gum ji hev dû dûr ketin ji wê rojê dez bûm cerîr. Gelê min loman min nekin gelê zana û besîr. Di gora reş de ez ê bakim extae heta nezîr. Celle men la yuxti bira Celle men la yuxti bira Estağfirullahul azîm. Celle men la yuxti bira Celle men la yuxti bira Estağfirullahul kebîr. Ev e çîroka mûyarê, ev e çîroka mûyarê, çav dibîne û dest qesîr. Ev e çîroka mûyarê, ev e çîroka mûyarê, çav dibîne û dest qesîr. Zor spas ji bo guhdariyê. Ev strana han a mamosteyê mezin Hesen Yûsif. Û hûn şaş nekin ha Seîd Yûsif hey, Hesen Yûsif hey. Rehma Xwedê Seîd Yûsif be. Hesen Yûsif ez bawer dikim hîn zindî bes ev çawa dibêjin. Ev berhema wî ne heta dixwaze pîroz û xweş çêkirî. Gelek êm êm kêfa min gelek jêr tê. Û Fransî dibêjin je tire mon chapeau yan jî bi kurtî yanî îxtîsaran chapeau yanî ez şifqa xwe jê re datînim. Ez xwe min dixwest xêrek li we jî bibe li min jî bibe. Dixwazim du xala ji we re bêjim. Du xala. Helbet hûn ji min bêtir zanin. Ez îtiraf pê dikim yanî. Ê belkî hûn bêjin jî madam hûn ji min bêtir zanin çima ez dibêjim. Na na yanî qatê yek dido jî nizane bi faydak li wî bibe dîs xêr heye yanî. Berî hemû tiştî min cî kir xeta kir lê ew xeta han bi rastî min bi teemmud kir yanî awakî mutedawil dibê estağfirullahul azîm. Bes a di dua di misehan min got estağfirullah el kebîr. Be çima gotî kebîr camêr? Li durûrti şe'r. Bes min xala yekemîn min got xwest min bigînim we ev jî yanî tu bê hûn karibin îctihadek şexsî yanî lêkolîn kesaneyî dibê şaş be û dibê hinek ji min rindtir jî çêkin. Li durûrti şe'r yanî şi'r yanî meriv kar bêje ji bo Pêwistiya helbestê. Bine kurdî çiqasî xweş e ji bo pêwistiya helbestê. Xala duemîn min dixwestin bigihînim we. Îca bi nezer û ser mesela û gotî estağfirullah el kebîr virduê da bi şekil am icmal yani. Gunehkarî yana gunehkarî ye. Ê biz camêr dawe derê istixfara xwe anî. Paqij bû paqij nebû. Paqij bû. Ê çi çi paqij bû? Ji guneha paqij bû. Bû spî wek berfê. Ji qewla birayê me ê badînan dibê bû spî wek befrê. Silav û rêj û heta carek din bibîn di xêr û xweşiyê de. Emanetî Xwedê. Xatirê we.